Niha tu nikanî şûrê Xwedê îstiqbal bikê û tiştê ku Xwedê ji te re hazir kirî tu bibê, tu îstiqbal bikê tu nikanê. Heger tu bi Ruhê Qudûs nehatî tijikirin û heger tu ruhê xwe ji Ruhê Pîroz re îstîslam nekê. Newe gerek em mutewadi bin pîşê Xwedê. Kitaba Muqedes dibêje çi? Dibêje xwe pîşê Xwedê tewadu bike û hew ê te rake. Wextê ku wext were hew ê te bilind bike. Xêr e Xwedê însanê mexrûr jê xêlî ye. Tercüme dibêje çi? Dibêje hana yedfe'uhu yanê wî hana defêş dike em dibên defêş dike dibê wî da ji min wî da here. Lê dibê nimetê xwe dide însanê mutewadi. Amîn. Taban Rumiyê 12 Rumiyê kitabê Rumiyê ayetê Ishahê 12 ayetê yek dibêje çi? Dibêje ez rîca dikim ji we. Vizerê Resûl Paulus dibê ez rîca ji we dikim. Ez rîca ji we dikim. Bi rehmetê Xwedê win bedenê xwe bi qurban kin. Qurbanê zindî yani ê ciyanê qurban hey. Bila pîroz bê, muqedes bê ji Xwedê re. Hev xizmet bînê we yê ji Xwedê re dibêje. Emîn. Û Koronos el-Ula ayetê neh û pardon Ishahê neh û ayetê 28 dibêje çi? Dibêje lê ez bedenê xwe ez jêr tê dêlim, jêr dêlim. Yanê bin seyterê min e. Li ser min seytere nake. Ez ser bedenê xwe seytere dikim. Xêr e, dibêje piştî ku ez ji xelkê re weaz bikim, ez rêber yanê vê cihê re bibim rêber, ne we ye? Ez jî rêkê Xwedê hinda nekim. Te zanî wê manê em bawermend û xizmetkarê Xwedê em gerek bi bedenê xwe tehekum bikin. Ne bedenê me bi me tehekum bike. Bi rihê xwe, rihê me, nefsê me yanî canê me tehekum bike, canê me jî bedenê me tehekum bike. Amîn. Û giştik çawa dibe? Ne bi quwet û ne bi qudret lê bi rihê Xwedê. Ez zanim dersê îro çîşkê ne qolayî ye lê pir yanî muhîm e hûn zanibin. Du nuqte din cem e hene. Em bêjin niha nuqtê sisiyê dibêje çi? Niha req reqem yek piştî ku em şûrê Xwedê bixwînin Xwedê çawa ji me re dibe rêber ya Ruhul Qudus çawa me qiyade dike? Dibêjî dihana di hundirê te de rûnayiyê kesk tê, dewê kesk, çirê kesk tê. Hana şehadet di rihê te de heye. Yani hana hana di te de vê îhsasa heye. Bi îngilîzî dibêjin you will know in your knower. Yani wê tişt yani رح تعرف بال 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 بالمعرفة يلي موجودة داخل بداخلك هيك شيء يعني أم يعني خدي نه بذهن ما بعقل ما بأفكار ما قيادة دكي ليه برحي ما ما قيادة دكي يعني وەک dibêjin hewê çawa we qiyade bike serekê qiyadê daxilî ye yanê di hundirê zikê we de wek dibêjin win werin qiyade kirin. Hana di we de hana wek dibêjin di zikê we de hûn zanin ay heva ji Xwedê ye. Te zanî? Hûn nikarin şerh bikin lê hûn zanin. Yanî wextê ku Xwedê we qiyade dike bi tîcahekî mueyen belkî tu bê bihesê o vê daxwaziya vê rexba di rihê min de heye ser vê tiştî meselen. Paşê selam vê re tê. Yanê wek dibêjin yanê xeyal bikin wextê win makînê erebê dajûn, makînê dajûn çirê kesk heye û çirê sûr heye ne weye. Wextê çirê sûr heye hûn nikarin herin. Çirê kesk hebe win win kanin bajûn makînê xwe û herin ne weye bi erebê xwe, bi seyarê xwe, makînê xwe. Aha. Yalla Tara dibêje yalla ne mişkile ye derbas bi bîrin. Haleluya. Ya meselen belkî tu dixwazî di vê yarî de herê lê Ruhul Qudus te dibe mere. Tê pê bihesê çirek dewik sûr heye. Ruhul Qudus yanî rihê te de hana tu hatî înzîackirin yanî tu hatî xeyidkirin. Tu ne vehesî ye. Te zanî? Niha mektûbê Yuhena yek îshahê pêncê û ayetê de dibêje çi? Haleluya. Dibêje î baweriyê xwe bike bi kurê Xwedê di hundirê wî de şehade heye. Û şahid e. Ne waye. Lê î baweriyê xwe neke maneta Xwedê virek dertîne. Yanî dibêje Xwedê virek e. Xêr e ji ber ku sozê Xwedê bawer nake. Sozê ku Xwedê dayî kurê xwe bawer nake. Te zanî wextê ku meselen rihê alemê meselen hebê di me de bêjin a Yesû ne kurê Xwedê ye em Xwedê virek derdixînin. Te zanî em Xêr e yanî heva rih, rih û alemê ruhî ji alemê tebîî ya madî weyî em destê xwe û kanin lems bikin jê heqîqtir e. Tê bîra berê ku alem çêbibe Xwedê çû çêkir bi devê xwe çêkir, bi şûrê devê xwe çêkir ne weye? Guvila rûnayî bibe û rûnayî bî. Ne weye? Ehe. Şûrê xwe, şûrê Yesû got çi? Got bavo wan paqij bike. Çawa paqij bike? Bi got şûrê te, kelamê te wan paqij dike. Bi heqê xwe. Heqê te şûrê te ye. Ne? Tahirhum fî kelamek. Fî heqek. Kelamuke huwe el heq. Haleluya. Niha di Yuhena mektûbê Yuhena Risalet Yuhena el-Ula îshahê sisê û ayetê 4 dibêje çi? Dibêje em ji mirinê hatin ciyanê. Ji ber ku em hez dikin bawermend nû ya xwişk û biran nû. Dibêje çi? Dibêje î ku hezkirin cem wî tune ye hew mirî ye yanê di mirinê de diîşe. Wow! Wow! Vê vê ayeta manesê xwe pir mezin e. Yanî wextê ku em hez nekin, hezkirin cem me tune bê, em di mirinê de diîşin. Wê manê cem e em ji zarokê Xwedê ne, cem e unsuriyet tune ye. Unsuriyet tune ye. Heger unsuriyet cem we heye, gerek win tûbe bikin. Win tûbe bikin, win ji ruhê Xwedê bipirskin. Xwedê dilê xwe min de ez ji milet hez bikim, ez ji însanan hez bikim. Win af bikin. Haleluya. Niha Rûmiyê de îshahê neh û ayetê yek dibêje çi? Dibê ez heqê di Mesîh de dibêjim, ez vira nakim. Û dibêje demîrê min bi min re şahîd e. Di Rihê Qudus de, di Rihê Pîroz de. Te zanî damîrê me bi Ruhê Qudus re gerek şiyar bê. Niha taban Kolosî îsahahê sisiyê û ayetê de û pêncê di vir de dibêje çi? Tercemê tefsîrî de dibêje çi? Dibêje bila selam Wey ku ji Mesîh tê, selam ji Mesîh wey ji Mesîh tê, dibêj bila bire bibe împeratoriyê ya bila bibe padşahiyek di dilê we de ne wayê û di aqilê we de di aqilê we de yanê em bedenê Mesîh in. Em di selamê de dijîn. Bi îxtîsar. Yanî tê bîra we ez bi Hezeqiyal Hezeqiyal îshahê 36 eyetê 26 û 27 got çi? Ha? Hezeqiyal îshahê 36 eyetê 26 û 27 dibêje çi? Dibêje ez ê dilekî nû biwedim, ez ê rihekî ecer bi nû têkim ez ez ê biwedim yani têkim cesedê we yo diwed biwedim û ez ê dilê kevir ji we bibim. Ez ê dilê însan biwedim, dilê lehm biwedim, dilê ji guşt biwedim. Dibêje çi? Ez ê dil ez ê rihê xwe biwedim û ez ê we bêlim win di tealîmê min de yanê di tiştî ku ez ber pê de elmînim û tê de bimeşin. Haleluya. Win ê ser hukmê min jî muhafeze bikin. Yani vir jî dibêje çi? Mesela nuqtak din heye. Gerek em Xwedê nekin tecrübe. Yani me bêjin a bavo heger vê tişta çê bibe mana te te vê tişta vê tiştayê bibe. Heger mirîşkê hevalê min, mirîşkê cîranê min sê cara sibê bibe ku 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 mana te Yesû te ji me hez dike. Îze sê cara ne ku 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 te ji me hez nake. Em yanê vê tiştî em pişê Xwedê nînin. Te zanî? Ehe. Em Xwedê nekin tecrübe. Xêr bi sîqet. Bi sîqet. Te bîrê we emsal Sahihê Sisiyê dibêje çi? Dibêje ser xwe îtîmad meke. Naye. Sîqetê xwe bi dilê xwe tev de Xwedê sîqet bike. Riyê xwe pê dibî û hewê xutwetê lingê te Ji te re bimeşînê hazir bikê. Temam? Haleluya. Yani xêr e heger em vê em meselem bêjin a heger hana bî maneta Xwedê heva ji te ye ya hana em Xwedê têkin tecrübe xêr e dijminê me jî kanê zirûfê me bi zirûfê me bilîzê. Hûn dixwazin tiştekî ji xwe re bixwînin hûn karin herin ehkam. Ehkam pardon Qudat kitabê Qudat e. Qudat bi derê dibêje yanî îshahê şeşê de 37 û heya çelî hûn karin ji xwe re bixwînin. Yanî wextê Cid'on bî navî xwe Cid'on bi Xwedê re got heger ez sibê rabîm ser çawîrê Rutûbet heye, manetê Xwedê te ban min kirî, nizam çi, erdê bibe û hana wergî. Hûn kan ji xwe re bixwînin. Heger hûn dixwazin. Niha niqtê taliyê, niqtê çarê, ez wan vê dersa tişkê dirêj bî, lê Ruhul Qudus bi we re ye û ber we dielmîne, hûn kanin vê dersê bibîsin, dîsa ji xwe re bibîsin û bibîsin û bibîsin. Vê dersna heta Yanê şagirtê Kitaba Muqedes dielmin. Ez zanim ne qolayî ye lê ez zanim Ruhul Qudus di we de ye û hew hew mamosteyê me ye. Amîn. Niha me got niha gerek em wê şehadê di hundirê me de ne we ye. Şehadê daxiliyê em paş wê şehadetê herin. Niha mezmûrê 18 Û ayetê 28 dibêje çi? Dibêje tê mû mûmê min vexê yani şem'ê min tê vêxê tê rûnayê bide. Dibê Xwedayê min rûnahiyê min dihewlînê pardon şevreşiyê min dikê rûnayî. Hallelujah. Xwedayê me Yahweh Xwedayê me şevreşiyê me dikê çi rûnayî. Û tiştek din xwişkê min û birê min ecele mekin. Î ku siqetê xwe bi Xwedê dikê ecele nake. Yanê Eşeya ayetê 28 û pardon Îshahê 28 ayetê 16 dibêje çi? Dibêje Xwedayê te Xweda dibêje çi? Dibêje ez di Siyonê de Sihyûn de yanê Siyon Ziyon de ez temelekî dîdirim yanê ez esasekî çêdikim kevirekî kevirekî zinarekî wê zinara hatî ceribandkirin yanê hatî îxtîbarkirin yanê hatî yanê dikanê sîqetê xwe bi wê zinarî bike. Naye. Dibêje çi? Dibê vê hecer zawiye el xalî yanê wê kevra kevirekî zawiye ye û biha ye û esasik qewîn e. Î ku baweriyê xwe pê bike ecele nake. Ecele nake. Yanê xêr zawiyê hecer zawiyê vê hecer zawiyê vê kevirî zawiyê ne wê tu nikanî xanî çêkê. Xêr e Giranbînê wê xanî tê ser zewaye ne ser zawiyê xwe. Ne we ye? Yanê hûn kanin rihê xwe tedrîb bikin, bielmînin. Hûn dengê Ruhul Qudus bibîsin, hûn sîqetê xwe bikin bi şûrê Xwedê û bi wê Şehadê ku Ruhul Qudus didê we, didê dilê we, didê zikê we, didê hindirê we. Amîn. Ruhul Qudus ji we re dibê rêber û ji we re dibê şivan. Em bi vê ayetê re temam bikin dersê xwe. Vi derê Yuhenna Ayetê dew Îshahê dew şeş û ayetê dew sisê dibêje çi? Dibêje rihê heqê. Wextê ku were ê ji we re bibe rêber di her heqê de, her heqê heq heqêkî de, heqêk de. Dibêje ê ji xwe derneke. Lê tiştî ku ji min dibîsê ê bi we re bêje û tiştî ku ji min dibînê ê li we mîne û ê min ê min bilind bike ê min Yesû dibêje ê min ê temcîd bike ne wayê dibê xêr e tiştî ku cem min heye ê bi we de û ê li we mîne dibêje Her tiştî ku bavû cem bavû heye ê min e. Haleluya. Û dibêje tiştî ku ê min e ê li we mîne. Emîn. Tê bîrê we Yesû got çi? Got got bavû ez got ez tiştîkî nakim heta ku ez bibînim bavê min dike. Yesû çawa tiştî ku bavê xwe dikir dikir? Hûn zanin çawa dikir? Wextê ku serekê Ruhul Qudus. Tu zanî? Haleluya. Û em jî kanin ser rêkê Rihê Pîroz ê biha werin qiyade kirin. Amîn. Amîn. Haleluya. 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 Ez zanim dersî îro ne qolayî bî lê pir ayet min min ji we re ji tercemeyê Îgrîqî hema terceme kir lê hûn karin dîsa ji xwe re vegerin û bibîsin û bibîsin. Em nemê bikin hûn jî bimînin bi xêr û xweşî. Temam? Rihê pîroz ez dibêjim tu mamosteyê me ye. Em te spas dikin Te şûrê Yesû, şûrê Heqê, şûrê xwe te di dilê erdê dilê me de çand. Em dibêjin tu canê me xilas bikî, tu destê xwe yê rastiyê ser zarokê xwe be. Bava ez dibêjim çi îhtiyac wan heye? Tu ber wan bielmînê, ne bi quwet û ne bi qudret lê bi rihê xwe. Ez dibêjim bavo tu vê heftê bi wan re bê. Ez dibêjim îro mucîzen û vê hefta heftan mucîzan bê bi Ruhil Qudus. Hew jî bielmin çawa dengê şivanê xwe bibîsin û dengê sewtê te bibîsin sewtê dijman nebîsin û dengê te bi sewtê te bimeşin. Haleluya. Û heftê tê wextê em bi hev re werin ji min re bêjin a Ruhil Qudus bi min re wergî kir. Û min re wergî kir. Ez niha wextê ez Kîtabê Muqedes dixwînim, ez Kîtabê Pîroz dixwînim, Ruhul Qudus pir pir tişt ber me elmandin. Ez dibêjim xwînê te li ser wan bin bavo û û miletê te wek berê nemînê. Navê Yesû, bi navê te yê pîroz, bi navê te yê şêrîn û delal em ban dikin. Navê Yesû Îsa Mesîh. Amîn.